Îro ro em jî li vê dere hazir in ji bona misogerkirina mafê jin di destûra nuh de em jî mafê xwe bigirin wek jin yanî wek ku em nas dikin di destûrê de xalek jî ji bo jinê nêm bû. Îro ro ji ber vê tiştê vê sedemê em hemî jin li vê dere em kom bûnin dawa maf dikin mafê jinê dikin di destûrê de. Îro ro ku em şor em tekoşîna vî tiştî dikin. Yanî xeta me ev e, şoreşa me ev e. Ji ber wisa jî em hatine bi hemî jina re, jinê Kurd, Ereb, Ermen, Suryan dawa maf dikin di destûra nuh de. Em jî li kêleka wan in. Yanî wek ku em nas dikin îro ro ji xwe em dibêjin heger YPJ tune be jin hemî mafê wê nîne tune ye. Ji ber wisa jî ew dixwazin YPJ bişkînin, YPJ tune bikin. Ji bo hêdî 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 jinê jî tune bikin. Ji ber wisa jî em dibêjin em her dem em li kêleka jinan in. Hemî jin, hemî dayik em li kêleka wan in. Giş xwedî xebat in, xwedî kar in, xwedî maf in, xwedî ziman in. Yanî em jî dawa vî tiştî ro ro dikin. Em dawa zimanê xwe dikin, mafê xwe dikin. Em ji bo vî tiştî em şer dikin. Yanî ji bona hebûna me. Îro ro ku di vê destûrê de em şerê hebûn û tunebûn dikin. Ji ber vî tiştê jî em hemî jin em li vir kom bûnin yanî em dawa maf dikin. Ji ber wisa em hene. Em ê bimînin jî yanî heta dawî jî em em ê têkoşîn bikin. Xeta me diyar e, armancê me diyar e. Ji ber wisa em ê ber xwe bidin, em ê têkoşîn bikin, em dawa maf hemî dikin. Hêza me xurttir e. Îro ro em tiştê ku em jê bawer in û hêza me xurt gelê me di pişta me de ye. Gelê me bi me re ye. Daha xurttir me ber xwe dida. Daha xurttir moralê me bilind dibû. Daha xurttir armancê me zelal dibû. Yanî ji ber wisa jî nikarin me tune bikin. Heta gelê me di pişta me de be em ê hebin jî. Em ê pejê jî hebin, em ê ber xwe jî bidin ji bona wan û tekoşîna me jî daha zêde bibe. Em em ê hebin ji xwe wek YPJ. Yanî em hêz û moralê xwe ji gelê xwe digirin. Ji şehîdê xwe digirin. Ji hevalê xwe digirin. Ji ber wisa em ê hebin.